Divan 20 salên dawiyê de ji ber zêdebûna serjimariyê û guherîna çanda gundan ber bi bajêrvaniyê ve li her derê malên şînê ango malên serxweşiyê hatine vekirin. Dema ku mirinek çêdibe şîn ne li malan li ciyê ku ji bo serxweşiyê hatine amadekirin tê gerandin. Di şînên Kurdan de nandayîn weke çandeke ku bi sedan salin heta îro hatiye. Lê ji ber qeyrana aboriyê û giraniyê kesên ku qeweta wan nagihêje nandayînê heqê vê xwarinê deyn dikin. Ev yek êşa xwediyê şînê du qat zêde dike. Ji ber vê yekê jî komeleya liceyyan biryar da ku êdî di şînan de xwarin neyê dayîn. Dayîna xwarinê hate qedexekirin. Mesela Seroj taziye, Xudiye taziye Seroj liva, pikemacı sese 400,000 ji binê wî dernakebe. Yani kufleteke pir zor e. Welatiye me zaten beyl ve halê wan beyl ve çawanin. Di şînên Kurdan de rojê danek, di sê rojên şînê de jî sê dan firavîn ango navroş tê dayîn. Nandayîn ji ber hejarî û feqîriyê biye derdê serderdan. Komeleya Licyan derbarê rakirina xwarina mala şînê de biryara xwe ya dawiyê da. Lê ji ber ku ev mijareke civakî ye nêrîna xelkê Amedê jî gelek giring e. Gelo bila xwarina li mala şînê bê rakirin anna. فقيرم والله بري من رحمت كر يقينا تشخدي از هنا زيد بني مد بورش كريه هنا بني بي بورجي دا ما اكزرا بورش هناني اسقاطات بكم من بورج قلت من رابون ناندا ام دينكر يقينا تشخدي به مروه فقير نكاره بده ايرو بري من كيلو كي goş وای شويه 500 milyon para biraz zengin بدن biraz fakir nedin kez fakire nakayın والله az ev yazgazım برا komplaj koke da roga kadevçine bra fakir بدن ne biraz zengin بدن yani ايرو روجي 5 milyon bu ser roja sadı 5 milyon para merki fakir ne mümkün bine bida La Amedê hûr girtê de bi dehan xwaringe hene ku ji bo ciyên şînê xwarinê çêdikin. Rakirina xwarin û nandayîna li şînan herî zêde dê bandora xwe li wan bike. Ji ber ku rakirina xwarinê dê qezenca wan bibire. Kar evi kim bibe? Gaba kar kim bibe? Evi mecbur evi xebatkar jî bên kim kirin. Sayî wan jî evi kim bibe. Di nava Kurdan de malbat bi nandayînê dihatin pênasekirin. Ji ber ku nandayîn çandeke gelek kevin a mêvanperweriyê ye. Lê qeyrana aboriyê darbeke mezin li vê çandê jî daye. Maşallah deka Ruda Amed.